کۆمەلا شەمالیا خێرخوازی لە باژارێ حەسەکی 375 سەلکێن ئالیکاریێ بەلافکردن لەسەر ماڵێن حەوجەداریێ ئالیکاریێنێ لە تاغا کەلاسێ لە باژارێ حەسەکی vê carê em derbasî taxa kellasê bûn û em bihêvîn em derbasî taxê Kurdî tevdî bibin. Ji mara selkê vê carê em bela dikin 375 sellikin. Bêtir têkiliye me bernamij Gîza el Alemî biheyê û her wiha di bajar de bajarê Hesekê de têkiliye me di Cemîya Ermen a Xêrî jî heye. Di dema rewşa aborî ya piraniya welatiyên bajar alôz dibe lewra belavkirina alîkariyê giring dibe. والله يعني ملتي ما درك فنابربون وان قال لك اسباب جيرهن يكجي ابرشيبون كارتنيه شغلتنيه خوارن قلكي بهاي فاليكاريه قلكي باشان نفس الكلمه وزنها تقريبا 6 كيلو اباني وخوارن قشتي دي خوازن يعني تشكيلوا ها بكم كاربن امجي اليكاريه بكم ملتي ما بيمي ملتي ما فقير كارتنا شغلتنا خدماتنا Di dema rewşa aborî ya piraniya welatiyên bajar alôz dibe lewra belavkirina alîkariyê giring dibe. Astangiya golpêşiya me derdikeve kesê gobê de asla me be kesê go ejnebî û mektum be em nikarin alîkariyê pêr bikin. Dibe yani çarak bivînê ji vê merselêrçê biv got em karibin alîkariyê pêr bikin. û em bangekê hewlekê didin çi kompaniyê li vê dinyê hebin çi komelê xêrxwaziyê hebin destê xwe têxin destê me got em karibin alîkariyê milletê xwe bikin û him piçkî bîna wan fire bibe li in wext gilkî zor bûye li ser me û li ser wan gişt. Spasiya Cemîya Şemal dikin alîkariya milletê me kir milletê me bindest bûye û stixwar bûye tenas kir çawa û kellasê hep wesî gelek lêne heta wezan ewel car li kellasê li harê tê wezandin gelekî feqîr bihacet xwar birin em teşekkura wan dikin û kî dest li pişta wan xistê em teşekkura wan dikin ê li do vê meûnetêk dan vê şeعba hanî ev şeعba stixwar bûye û milletê me giş koçber bûye ma giş ber çî giş ber feqîrtiyê koçber bûye giş ber belengaziyê koçber bûye em dixwazin ê çûnî jî vegerin înşeallah wê welat ava bibe bi cuhuda xorta û bi cuhuda başa û qinca û nasa. Berdewamiya belavkirina alîkariyê ta astekê koçberiyê ji bajar kêm dike. Dara Ebdo Ark Hesekê.